بله امید در حق وان پیشل بجارتنان ده وی جوشا گل وک شاهیا دموکراسی هات منافکرین در حق وی ده در حق وی تجربه ده باخون وی باندورک چاوا سر سیاست دموکراتیک تکوشینا دموکراسی یا باکوری کردستان و ترکیه بکه امی وی بپرسن روزنامه وان فیم شغل استودیوی میوانی می اول فیم بخیراتی بله مبهور شوپاند براستی تشتکی جدا بو تشتاکو وی تالیه بو تو چاوا شیروت کی خودی درکتنه که او چندی خورد آل بریارا دم پارتیه چونا 100,000 کس آسر صندوقان او دیمانی درکتن حوله بطایبتی یا بری ارتشته دویم ویا قبول بکن که افتشته کنو ها دوی هلبجارتنا هرمی ده جعالی دم پارتی و هات دست نشان کرن هر وها ازمونا گلک سالانه دویم bir nekin yani nuha tevgera Kürt liqada aşkere liqada vekiri de salin nodi hatta nuha nav tekoşin ekideye de nav xebat ekideye u gelek car erişen mezim servanda hat gelek insanın kudve qadede de xebtin hatin şehit kirin u her vaha dve qadede qada siyasi ya sivil deji böyle berxudanı gelek deskefti jî hatim destxistin yani ew deskefti hem de parlamentoyê de xuya dike hem jî di rêveberiyên herêmî de lê van çend salên damayê de qeyûman avêtin ser rêveberiyan destanên ser rêveberiyan yani bi gotinekî aşkere gasp kirin dewlet îrada gelek Kurd gasp kir îja di hilbijartina dumahî ya sala çûyîn de ku meha Gulanê de hat çêkirin mixabin di nav partiya wê demê di HDP de jî gengeşiyên mezin derketin hem ew stratejiya ku li hilbijartinê pêk anîbûn hem jî em bêjin bêguman destkeftî dîsa hebûn di parlamentoyê de dîsa bi awayekî bi xurtî hatin temsîl kirin lê feqet têkçûyîna CHP birastî her wiha dîsa carekî din serkeftina Erdogan birengekî ji ber ku me jî piştgirî dabû yan jî Dem Partî jî piştgirî dabû Kemal Kılıçdaroğlu bandora xwe ser partî jî kir. Partî li ser wê yekê em tê birabe bîrame gengeşiyekî xurt da dest pê kirin nava partiyê. Pêvajoya xwe rexnekirin rexnedayînê bi taybetî. Pêvajoya xwe rexnekirinê û hemû kesên ku di wê qadê dixebitiyan bi awayekî eşkere û zelal herêm hemû peyvên xwe gotinên xwe gotin dûra kongre çêbû kongrede jî hem rêveberî hat guhertin hem jî biryarên nû hatin stendin yek ji wan jî ev bû yani birabe bîrame beriya hilbijartinê gava namzetên parlamenteriyê hatin eşkere kirin daxwaz dîsa ji gel hebû lê feqet tiştê wisa nehat kirin hemû ji navendê ve hate diyar kirin gotin derfet tuneyê nizanim birengekî yani rê nedan ji ber ku gel jî îrada xwe di nav wî karî de nedît xwe bi hêsanî di nav xebatên hilbijartinê nedît ev jî bandorekî mezin kir yani sedî yek bejî sedî du bejî bandorekî ne baş ser partî kir ser xebata qada siyasî hem encamên hilbijartinê hem xebata qada siyasî jî tesîr girt ja piştî vana ezmonekî nû ji alî tevgera Kürt ve lê feqet tiştê herî mühim jî mesela partiyên din jî hin cara pêş hilbijartin kirin neku nekirin nekune kirin yani sala heştê heftadı baş tê bîramin ve çayê SHP bû SHP bi gor peyreva navxwî tev negeriya namzetê xwe eşkere kir dûra dadgeha bilind îptal kir piştî wê yekê mesela em ji wê çayê nav SHP dixebitiyan me dest avêt wê pêvajoyê pêş hilbijartinê de ew kesên ku sala nodî de HP damezrandın yani Ahmet Türk jî têde Mahmut Alınaq jî têde gelek kesên parlamenterên wê demê têde hemû di pêş hilbijartinê derketibûn yani Ahmet Türk sala heştê heftadê bi rêya pêş hilbijartinê ji hepsê derketbû namzetê SHP'yê wê demê me hilbijar lê feqet ev ya piştî ku SHP biryara peyreva xwe ya navxwî bi cînanî bi rêya dadgehê çêbû niha mesela li vir partî bi îrada xwe dibêje ku ew ciyê ku endamê min
ve ben hilbijartın, namzetemin ben hilbijartın, yancı be ihtimala ki mezin dibeku namzetemin be hilbijartın. Yani evciye ki khurt da ve tişta pektine, duhazı irada gel, xu de hilbijartını da aşkere bike. İcat kemdine. Yani vajid dosyayı xudaji ani bu zaman. Dimen andeci xuya. Kısmeki dimen. Kısmeki dimen. Kısmeki dimen en beş. Not herem, her ikem not herem belki juiz zedadır. Çenciyedin jiheye belki. Not herem o 7,000 insan için ser sandoka o her vaha. Ne türekiş, dü tur dikin. Eğer tura yekem de sedi penci derbas bikin, ev de ben namzet derbas dikin. De tura yekem de evinku her izede denk standını juan dü kes beşler dibin, juan her izede ki gitme ev de bir. Bir rengi dengi delegeyen hamiyan cidbeyek. Aynen o sayı, aynen o sayı. Tişteki mühim. Tişteki antidemokratik derket hole yani mesela düğü vari de ser medya dijital hınga legal hate kirin. Mesela Tayyibet jibo vani. Pişti ve galegalan her de namzetin ku her izede denk stendibun. Mustafa Avcı Abdullah Zeydan behevre derketin ve nişandan go ev irada gele. Ki behilbjartın eve düğü vari de preskirek ve derneke. Fakat ev ya ne mümkün ku devletle hember ve eki gaveki naveci o provokasyona pek neydin. Mesela dedikodiyem bir rengici çe bu hilbjartının berede. Ya emseriyle dedin ama henek kes de paş deri yandı ve tişte aşkere diken. De paş deri yandı bir yardistinin beyku iradame esas bigrin namzet an Diyarbakır. Ebrastici carcar ne var bu? Yani de hilbjartının berede. Gelek kes seriledan fakat pişti seriledan ev kesin kuhat hilbjartın praniya gel temsil netkir. Yani ve irade temsil netkir. Bana bu ciye gengeşi. Tamam, milleti Kürt bir avayil mesele dinler. Meselamın ne ev kesin ku behel bijartın. Meselamın ev kesin ku perskirek ama bine zaman. Dvi varide probleme ki mezin der nexis. Disa çu ser sandoka denge xuda fakat bir dil şikesti denge xuda. Fakat ev cartişteki zede heri balkeşe de ditin namzet beriya hilbijartine bernamzet beriya hilbijartine mal geriyan demokrasiya rasterasçı eve eğer tü duhazi be hilbijartın lazım et xu bigini gel eğer tü mal ne geri tü kes bi kes buan rab ne akhbi wan qani ne ki jboku irada wan biçet ser sandoqi xu eşkere bike keda xu nedi tüne kari lur jibe bir namzet. Etvi varide emlednerin yani takriben 4,000 namzet 4,000 namzet dvi not heremedi. Yani henek heval dibejin emşaş jibun. Çünkü derengiya şevedeci mehevled nert deriyem elled kevi insan ten hündür dikevine civate sohbet atkin her vaha tekilici kurt. Tekilici kurt dibe dur deci pişti derde hoş dibeci valla eji bernamzetim duhazım hun vek delege varın sır sandoke min tercih bikin ama vit iştaji peyve dibeci eğer onu tercih jinekin her kişi vere tercih kirin iradameye em ve kabul dikin yani dijminatiye ki pek nayne ciddi bu ne kamazın habu ev listiken partiyen burjuvaziyede çeyne bu yani eviyat işteki başa disacı tabi civateki mezene 6 milyon denk digre ev 6 milyon denk de ne mümkün ki perskirek çeyne bin henek perskirek çebun diye Ahmet'e çen nafçe andı perskirek çebun le ev perskirek anacı disa be müdahale ki demokratik ve çaresel bikin biz tazar kes çün sersin dokan Ahmet ve tişt eşkereye çikes müdahale ve pevaje nekri hatta pişti ku mebhin insanın haberda gotum vallahi dileme hebu em ku bibin namzet le go her çukas dibejim peşel bijartı rejuye disa brenge ki müdahale ki çebu le mev cardit ku müdahale çene bu inuhan poşmanı ku çma memleketini peşel bijartı evci heye tabi yani avrasti tecrübe ki mezene embiye kabul ve bandura ke çaval tekuşina demokrasiye çil Bakuriye Kürdistan'e çil Türkiye Taybatil Türkiye nerinatı bandura ke çaval kem Kürt ve nerinatı jişirovat nuha ev gelek bihime yani her çıkas dem parti ve havla dedi
xazı irada gel sandoqa da bici bebeji deve em rastiye ki bir nekin. Li Türkiye ul Bakure Kurdistan'ı şereki heye o revebriye ki iktidara ki faşist ser hükme. Yani evan havuldanana ne tane peyamı jibo gelen Türkiye her vaha peyamı jibo hemu cihani. Başkere dibecin ku direvşa heri zorda, direvşa heri xeterde, direvşa şerde em dixwazin yek tiştek pek binin. Evji demokrasiye, peşketina demokrasiye de jî em vê tişta dibînin. Çareseriya mesela Kürt jî riyawî eşkere ye. Ji bo çareseriya mesela Kürt divê yek tecrit al ser İmraliye havayekî zelal û eşkere rabe û carekî din Birêz Öcalan karibe divê pêvajoyê di rola xwe bicibîne du ji bo ku şer raweste jî lazım gav beavetin. Ana mesela hilbijartine ki heremi de merev dikare ji bo vê tişta çi bêje bêjin hilbijartina heremiye çopa gele û nizanım çiye rastı ew xizmet divê bêkirin ku heta niha jî kirin fakat xeynî wê xizmetê jî ji bo ku ev mesela faşîzmê çareser bibe û carekî din îrada gel li tevayê Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê serdest be ji bo wêyekê jî divê ev meseleyên siyasî jî bêne bilêvkirin. Ev gelek mühim divê hilbijartinê de ev peyama ku pêş hilbijartinê dan û ew xebatê ku di dema hilbijartinê de bên kirin û ew daxwazên gel ku ji tevayê cîhanê re were ragihandin her wiha vê tişta jî bi zelalî derdixwe ortê. Yani mesela tene serê xwe berî me jî 10-15 dakika li Rojavayê Kurdistanê ev mesela hat axaftin êriş dikin karabaya avê û nizanim çi ew tiştên hemû jî yanî ji holê radikin lê feqet rêvebir Birêz Hesen Koçer yek tiştek dibêje. Dibêje derdê me ne tenê av û nan e. Derdê me azadî ye. Derdê me li ser axa xwe bi awayekî azad em bikaribin bijîn. Ev tiş ji bo Bakurê Kurdistanê jî ji bo tevayê Tirkiye jî derbasdar e. Derd tena serê xwe ne av e, ne nane, ne elektrike. Dert her wiha jiyanekî azad e. Ji bo jiyana azad jî ev hilbijartin bi vî awayî peyama xwe bi awayekî giştî didin. Giştî de hemû cîhanê. Îja li hember vêyekê jî di hilbijartinê de tena serê xwe ne Dem Partî ji bo taybet ji bo hêla Tirkiye divê evên din jî rola xwe bilîzin. Yani gava Tirkiye dinerî bir rastî jî du partî hene. Yek Dem Partî yan jî bi rengekî em bêjin siyaseta Kürt û şoreşgerên Tirkiye û Kurdistanê ne ya duyemîn jî dewlet e. Yani çi bi iktidar çi bi muhalefeta xwe hemû pêk vere. Li hember vêyekê divê ew aliyê din jî bifikirin ku êdî ji bo pêşerojê tiştê pêwîst li Tirkiye azadî ye. Tiştê pêwîst li Tirkiye demokrasî ye. Yani hatta Türkiye demokrasi çeyne bel Kurdistan'ı azadi pek ne yek tiştek ber peş ve naçe. Böyle demokrasi yek tiştek peş ve naçe. Re nişan dedi. Kürt bir avayı re nişan dedin ama ve partiyen dinci rola xud vi varide baş bilizin. Zor spas var fehimci bu da vakti xuvakatan tahti stüdyo. Emi pavra heci binir xine her hevi.